Êvar baş guhdar û bînerê Bûyer FM. Ji Qamişlo derdora wê li ser pêla 103.5 hûn li me guhdar dikin. Her wiha bi riya weşana zindî ya rûpela me li ser Facebookê Bûyer Erebî li me jî temaşe dikin. Xelekek nû ji bernameya we Şev Hest li gel min ez Şev Hesen dest pê dike vê şevê mêvanê me xwedî xebateke demdirêj û watedar e. Nivîskar, lêkolîner û romannivîsê Kurd Diyar Bohtî ye. Dembaş mamoste. Dembaş, gelek spas dikim. Tu bi xêr hatî. Nav xêrê de te gelek spas dikim. Gelek spas ji bo te mamoste Diyar. Belê guhdar û bînerên me destpêkê ka em bi hev re li vê rapora ku me di derbarê xebat û kurtejiyana mamoste Diyar amade kiriye em lê guhdar û temaşe bikin û em vedigerin. Nivîskar, romannivîs û lêkolînerê Kurd Diyar Bohtî ji zayîna sal 1958 an e li Bakurê Kurdistanê herêma Botanê gundê Girdara hatiye dinê. Dibistana destpêkê li wî gundî diqedîne. Piştre dest bi xwendina medreseya şerîa ya olî dike û li herêma Bota, Torê, Xerza û Amedê derbas dike. Di pey re dest bi xwendina dibistana çandiniyê dike. Li wê dibistanê jî şoreşgerên Kurdistanê nas dike û hestên wî yên welatperweriyê xurttir dibin. Nivîskarê Kurd Diyar Bohtî xwedî xebatek dirêj û zengîn di nivîsînê de ye, ji roman, helbest û lêkolînên xur û bi zimanê kurdî. Diyar Bohtî nêzî 20 salan karê rojnamevaniyê jî kiriye, bêjertî, amadekirin, bernameyên radyoyê û televîzyonan û weke gelek nivîskarên kurd yên ku ji ber nerîn û helwestên xwe yên siyasî rastî girtin û êşkencê hatiye, Botî ji aliyên desthilatên li Tirkiye, Sûriye û Iraqê rastî zindanê hatiye. Nivîskar Diyar Botî niha li Zanîngeha Rojava di Fakulteya Wêjeya Kurdî de mamoste ye. Berhemên wî yên çapkirî ev in. Gul Pişkivîn roman, Şehîdname helbest, Mexmûr roman, Suryaz ji di bergan roman, Gustîla Pîroz roman, Ferhenga Biwêjan, Rehbera Radyoyê, Şengê û Pengê berhemeke bo zarokan, bi navê Tûrikê Xewnan nivîsên wî yên fabl, di televîzyonan de hatine lîstin, bi çavekî cuda Ehmedê Xanî lêkolîn. Niha jî ew li ser şîroveya Dîwana Melayê Cizîrî dixebite ku wê ji neh bergan pêk bê. Bhotî dibêje ku du berg ji destnivîsên Dîwana Cizîrî ji bo çapê amade ne. Aniha nivîskarê Kurd Diyar Bohtî li bajarê Hesîçayê dimîne û kar û xebatên wêjeyê berdewam dike. Dubare dem baş guhdar û bînerên me, belê dîsa şev baş ji bo te mamoste Diyar. Gelek spas dikim merhaba. Belê mamoste ji xwe gelek mijarên kûr di vê gasînê de em ê hewl bidin gasîna wêjeyê li gorî derfeta bernameya xwe em behs bikin. Destpêkê Diyar Bohtî hezkirê ziman, çand û wêjeya kurdî. Eger hûn me bi xwe re vegerînin qonaxên destpêkê, qonaxên destpêkê yên ji xwenasîn û guhdana bi vê gasînê ji zaroktiyê gelo hûn ê ji ku derê dest pê bikin? Gelek spas dikim. We ev derfet te da em bikarin derbarê wêjeya kurdî de hinekî biaxivin. Belê. Serkeftinê jiyana we de dixwazim, kar û barê we de û ji radyoya we re jî serkeftinê dixwazim. Nizanim hinek tişt hene piştî kedeke mezin hezkirina we bi mirov re çêdibe, hinek tişt hene bi xwezayî hezkirina we bi mirov re çêdibe. Yan bi xwe hezkirina wêjeya kurdî Ez dikarim wiha bêjim zaroktî ve deh neh deh salî hezkirina wêjeya kurdî min re çêbû hem ziman hem wêje bi giştî mirov dikare bêje bi zaroktî de dest pê kir. Belê mamoste eger dikare bi piçikî dengê xwe wilo bilind ke. Dibêjin deng pişkî lawaz e. Deng Yan jî tu nêzî maykê bê bi tişkî. Di qirkam de pirsgirêk heye ez ez bar hinekî ji wê bê. Belê heta bikarim ez dengê xwe jî ew bikim bilind bikim. Ez dikarim wiha bêjim hezkirina wêje ji malbatê ji malxalê min hatine taybetî dayika min. Dayika min keça mela bû. Belê. Xwendibû. Ji bilî Quranê hinek pirtûkê dî jî xwendibûn. Pirtûkê dînî wek Nûbihar û Mewlîd û tiştê wisa jî xwendibûn. Temenê wê bûbû 100 salî bû helbestê Feqî Teyre hij ber bûn. Belê. Wisa bû. Yanî bandora wê pir li min bû. Ji xwe ya ku bû sedem ku keyfa min ji xwendinê re were, bixwînim, keyfa min ji wêje re were, dayika min bû. Belê. Malbata min aliyê dayikê bi tevayî xwenda bûn, malmela bûn. Belê. Yanî yê malxala min, bapîr û xal û yanî yê mirovên dayika min tev. Tev xwenda bûn, tev mela bûn. Ê ev bandorê dike, bixwazî nexwazî kesê xwenda bi wêje ve mijûl dibe, bi helbestê ve mijûl dibe, bi çîroka ve mijûl dibe, bi giştî bandora ku li min bûye ez dikarim bijim ji aliyê dayika min ve çêbûye. Belê. Baş e ji xwe te anî ziman ku bandora diya we gelekî li we hebû di vê xwenasînê de û xwestina zanîn û çanda kurdî li ba we vejiya. Baş e em behsa qonaxa destpêka nivîsînê bikin mamoste Diyar we bi çi beşî dest pê kiriye? Ez dikarim bêjim min bi komkirina gotinên pêşiyan dest pê kir. Wê demê temenê min 15 16 bû. 15 16 salî ji xwe min dixwend. Wê demê ber xwendinê re ew gotinên pêşiya jî min kom dikirin. Di wî temenî de? Belê, di wî temenî de min kom dikirin. Yanî hem min dixwend hem min kom dikirin. Yan pir bala min dikişand. Bi taybetî bi wêj gotinê pêşiya her du di nav hev de min kom dikirin. Wê de min ferq nedikirin kîjan bi wêj in kîjan gotinê pêşiya ne. Di nav hev de min kom dikirin. Zewqeke pir mezin dida min. Niha jî wisa ye. Niha jî wisa keyfa me wixwaş ji bi wêja re tê. Min bi gotinê pêşiya dest pê kir lê Piştre navber ketê. Xwendin û kar û bar piştre êdî sekinî li wir. Demekî sekinî. Belê demekî bi sala sekinî. Yanî ew mirov dikare bêje temenê zaroktiyê de min dest bi gotinê pêşiya kir kom kirina we. Lê piştî xwendinê û kar û barê malê wisa kir ku karê nivîsê bisekine. Belê. Ez dikarim bêjim karê nivîsê sala 1999 nû dest pê kir. Çi beşî bû wê demê mamoste? Sala 1990 not û nehan te anî ziman. Not û neh bû belê. Not û neh bû. Yanî hinek tişt hene mirov nikare sedema wan jî bizane. Çawa çêbû, ew hizir çawa bi min re çêbû ez jî niha nizanim. Lê wisa xwestekek çêbû. Yanî çawa wiha be ew xwestekên zaroktiyê de çawa ku ji nû ve serê xwe derînin û nû derkevin bawer dikim tişteke wisa çêbû. Lê tam çawa çêbû ez jî niha nizanim bêjim wiha ev filan tişt bû sedem ez jî nikarim wisa bêjim. Lê 1999 de min dest bi nivîsê kir. Nivîsa Fabl ji bo zaroka. Nivîsên fabl bû. Yê fabl yê heywana. Belê. Yê heywana. Heywan bi hev re çi dibêjin, taybet yê wa çi ne. Çîrok li ser zimanê lawiran. Ser belê, ser zimanê lawira min nivîsî. Ji xwe ew nêzîk 2500 qafiye min nivîsîn. 2500 tev qafiye bi nezm. Helbestî. Min bi helbestî nivîsî. Di televîzyona de bû bername ji xwe. Bi navê bi navê Türkiye Xewna. Belê. Bi navê Türkiye Xewna. Salekî du sala dubare dubare hat lîstin. Min ez min bi wê dest pê kir. Nivîsên Fabel ew berhema ku hat derxistin bi navê Türkiye Xewnan piştre mamoste beşê romanê bû yan helbest bû? Piştre min dest bi destanê kir. Destan. Belê piştre min dest bi destanê kir. Ya dest malbatek zarokên gunda, jiyana gunda du qehremanê wê hebûn. Bi navê Xemgîn û Sosin. Destanek bû, destanek ya jiyanê bû. Belê. Destanek ya jiyanê bû. Piştî destanê êdî meyla min ji ji nazmê û ji helbestê çû ser romanê. Belê. Ew ê piştre êdî min ji xwe ew destan bi xwe min kir roman. Destan bi xwe. Destan bi xwe min kir roman. Piştî ku min roman nivîsî ew meyla min xurtir çêbû. Meyla nivîsa romanê ji min re pirtir zewq da. Xweşiya te bêtir bi vî rengê nivîsê hat. Baş mamoste em ê berdewam bikin axaftina xwe lê eger em li vir li helbestek ji berhema we Şehîdname guhdar bikin wê pir baş be. Baş e, ez ne helbestvan im lê ev pirtûkek ya ewqa yê min nivîsîn jî ew yê fabl bûn yê zaroka bûn. Ha tiştekî din jî bêjim. 50 helbest cuda ji bo zaroka nivîsîne. Ev taybetî ji bo zaroka ne fabl. Helbest in. Belê helbest in ji bo zaroka. Wek sirûd in mamosta? Yanî wiha wek sirûdan e. Belê. Tiştên ku zarok zaroka eleqedar dikin. Mesela li ser dayikê, li ser xwîşkê, li ser metikê, li ser pisîkê, li ser pisîkê çi gotin, li ser kûçik. Ew mijarên ji wan girîng in. Belê mijarên ku ji wan re girîng bi wî rengî 50 helbest yê zaroka di ew ê de jî hatin belavkirin di Mizgîn, kovara Mizgîn de ya zaroka. Wek berhem nehatî çapkirin? Na, wek berhem na wele nehatî çapkirin lê di rojnamê de di kovara Mizgîn de hatin weşandin. Ew hebûn. Ji ber qasî ez ez min goya ez ne helbestvan im. Sedema ku me ev şehîdname nivîsî jî helbestvanekî hunermendekî got tu bikarî ji me re ser şehîda helbestekî binivîsî em bikin stran. Belê. Ser daxwaziya wî min got temam got ez ê helbestekî ez ê hewl bidim helbestekî binivîsim. Min nivîsî ya di dua hat ya sisiya hat yani niyeta min ku ez pirtûka helbestê binivîsim tune bû bi rastî. Ew helbest bi xwe wilo tê. Dema piştî ku min helbest nivîsî min rênî ez dikarim hinek din jî binivîsim. Belê. Min wî rengî min rênî pirtûkek jê derket. Belê. Ji xwe helbest plana wê tune ku mirov plan bike ez ê helbestê binivîsînim bi xwe ramanê helbestê tê û mirov dinivîsîne. Ê wisa çêbû, lê piştî vê jî min helbest nenivîsînê dî. Yekem ev tenê ev berhema te yî? Belê berhem ev tenê bû. Ya ya helbest ya ku hatî çapkirin. Piştre dî min dest bi romanê kir û pirtûkên lêkolînê min dest wa kir. Ev helbest diyalog e. Şeş heft helbest jî yê serbixwe ne. Lê çend helbestên din jî di navbera şehîd û dayika wî de li hemberî hev dibêjin. Yek dibêje yek lê vedigerîne. Di navbera şehîd û hezkiriya wî de, di navbera şehîd û qîza wî de û di navbera şehîd û welat de bi wî rengî ye. Ez dikarim ya welat ew êdî pir pir dirêj in ji ber ku diyalog e. Diyalog e ser şehîd û welat ez dikarim wê helbestê bixwînim. Şehîd çi dibêje, welat çi dibêje? Welat çi lê vedigerîne? Belê, çi lê vedigerîne? Welat û şehîd, welat. Cûdî ez im, Gabar ez im, Heftenîn û Sîpan ez im, şerê li ser şaxan tu yî. Şehîd. Jiyan tu yî, giyan tu yî, serkaniya jînê tu yî, parêzgerê şaxan ez im. Welat. Agirî ez im, Zîlan ez im, Govend û xalxalan ez im qehremanê cengê tu yî. Şehîd. Dayik tu yî, dayîn tu yî, zayîn tu yî, ayîn tu yî, berevanê baxan ez im. Welat. Şingal ez im, Laleş ez im, warê Mem û Zînê ez im, pilingê gerdûnê tu yî. Şehîd. Dîrok tu yî, çîrok tu yî, xwîna di nav dil da tu yî, zêrevanê xakê ez im. Welat. Dîcle ez im, Ferat ez im, Xabûr û Avaşîn ez im, cengawerê cengê tu yî. Şehîd. Bihar tu yî, behre tu yî, eşqa evîndaran tu yî, xebatkarê jînê ez im. Welat. Qendîl ez im, Zagros ez im, Zozanê Serhedê ez im, bazê li ezmanan tu yî. Şehîd. Hêvî tu yî, wire tu yî, Hêz û wize rûmet tu yî cefakarê eşqê ez im. Welat, Helgurd ez im, Mamend ez im, Şaxê Şêxê Xanê ez im, Palewanê Çerxan tu yî. Şehîd. Rewşen tu yî, Rewneq tu yî, Rûh û rewan her du tu yî, Cîhangîrê erdê ez im. Welat, Kato ez im, Xantur ez im, Bihişta ser zewî ez im, Şahê şaneşînê tu yî. Şehîd. Şahî tu yî, Newroz tu yî,. Geşta li zûzanan tu yî Naturvanê kelhan ez im. Welat, Bagok ez im, Munzur ez im, Gulistana gulan ez im, Gernasê gerdûnê tu yî. Şehîd, Qible tu yî, Kabe tu yî, Reng û bîna xweza tu yî, Rêwingiyê riyan ez im. Welat, Nûrheq ez im, Nemrûd ez im, Kurdistana Kurdan ez im, Kanê li cîhanê tu yî. Wey tu her hebî mamoste. Sax bî gelek spas dikim. Ez ne helbe ez ne ez ne helbestvan im û ne jî yê ku helbesta xweş dixwînin ez di wir de jî wistaya min nîne. Bibûrin me hew qasî karî ez bixwînim. Baş bû mamoste em niha behsa we û nivîsa romanê bikin. Belê. Destpêkê romanê bo we çi asoyê nivîsê vekirine? Roman min roman dîroka romanê di Kurdistanê de pir xurt e. Roman em roman tên lê berê nav ne roman bûn lê roman hebûn li Kurdistanê çîrok bûn. Dîroka romanê li Kurdistanê bi navê çîrokê ji xwe dihat zanîn pir xurt e. Tiştek bi qasî çîrokê bingehê romanê bi qasî ku li Kurdistanê xurt li deverek di wisa mirov nabîne. Jiyana me şevên zivistana tev li ber çîroka derbas dibû. Di aliyê folklorê û bi taybetî di aliyê çîrok û romana de Nav ne roman bû bêguman, çîrok bûn, serhatî bûn. Di wî alî de dewlemendiyeke pir mezin heye. Dewlemendiyeke pir mezin heye. Romanê wiha pêşiya min vekir esas. Roman ne wek helbestê ye. Helbest zêde derfetê nadê te tu şaxa jê bibî. Çarçove helbestê teng e. Lê roman pir cuda ye. Tu dikarî bi riya romanê bikevî her qada jiyanê. Tu dikarî di pirtûka xwe de bi deha qehremana biafirînî û çiqas qadê jiyanê hene tu wa qehremanê xwe li wa qada qadên jiyanê teva bigerînî. Her tişta ku tu dixwazî Fikrê te, hizrê te çi dibe bila bibe, tu dikarî bi rengekî di nava romanê de bihonî, bistirî, cî bikî. Belê. Lê helbest ne wisa ye. Tu helbestê de nikarî. Çerçoveke wisa fira li pêşiya te nîne ku tu ji vir biçî wir, ji wir biçî wir, tu nikarî wisa bikî. Lora ramanekê tu digere helbest. Belê. Lê roman pir cuda ye. Jiyan yanî bê istisna. Her qada jiyanê tu dikarî di romanê de bi cî bikî. Ji bo wê roman derfetek e hem ji bo jiyana kurd a, kurd xwediyê jiyaneke çawa ne, ji dîrokê heta weke roja îro. Mirov dikare jiyana we tev di romanê de bi cî bike. Derfeteke wisa dide roman. Belê. Roman mîna mirêka civakê ye. Em dikarin bêjin ku dikare her tiştê di romanan bînî ziman û belge bike. Nixwasim civaka kurdî ku rastî gelek îşkence û zehmetî û krîzan hatiye. Baş e mamoste, romanên we bêtir girêdayî çi ne? Romana min ya destpêkê bi navê Gulbişkivîn e. Belê. Li gundekî yê piçûk e. Çend malbat tê de ne. Du cîranê hev hene. Cîran kurik û keçikek piçûk piştî ku ji dayik dibin dayikê wa soz didin hev ku wa bidin hev. Keçikê bidin kurik. Lê pir ji hev hez dikin. Hev re mezin dibin. Yani bi rengekî hezkirina wa bi rengekî xwezayî dest pê dike. Bi rengekî xwezayî dest pê dike. Piştre lawik ji neçarî bab dimire, ji bo dayik nexweş e. Kurik hê piçûk e jî, 13 14 salî ye, berê xwe dide bajara ji bo ku bikare çend qurîşa ji dayika xwe re bîne. Di wir de navî Xemgîn e, navê mirina wî tê. Navê mirina wî tê, navê keçikê jî Sosin e. Kurê axê bela xwe lê dide. Ê piştî ku wisa dibe keçik ji dayika xwe re dibêje ez ê xwe bavêjim avê. Û winda dibe. Piştî piştî çend roja winda dibe her kes bawer dike ku xwe avêtiye avê. Piştî ku evînî bû. Belê ya evîniyê dest pê dike. Piştî ku xemgîn ji bajara vedigere direnê nîne her du jî hev mirî hesab dikin. Ew wî rengî dest pê dike. Esas ew e ke romaneke civakî ye. Romaneke civakî ye. Mirov dikare bêje li berî niha 50 salî, 60, 70, 80 salî. Jiyana gunda, jiyana kurda li gunda çawa bû? Hema hema mirov dikare bibêje tevayiya jiyana gunda di wê romanê de cihê xwe digire. Lewra ew xemgîn digere, gund gund digere. Derbasî Başûrê Kurdistanê dibe, gelek herêma nas dike û derbasî kû dibe çanda wir, çanda wê herêmê di wê pirtûkê de hatiye cîkirin. Yani romaneke civakî ye. Belê, piştre bawerim we romana Mexmûr derxist? Belê, romana Mexmûr Ciyê êşê ye. Yanî tiştên ku tê de agahiyên tê de tev rast in, tev qewimî ne. Jiyana ehlê Mexmûr tê de hatiye nivîsîn lê bi rengê romanê ye. 1993 heta 1999 Kurdên me yên ji Bakurê Kurdistanê ji ber dewleta Tirkan ku koç kirîn derbasî Başûrê Kurdistanê bûyîn di jiyaneke çawa re derbas bûn, çi hatiye serê wa, çi êş kişandine. Belgekirine ew roman. Belê belge ji serî heya binî ji roja destpêkê heya gihîştîn Mexmûrê neh deh kampa re derbas bûne. Tev hatiye nivîsîn. Bi rastiyê de belgeyeke dîrokî ye. Lê bi rengê romanê hatiye nivîsîn. Anî rêbaz bi rêbaza romanê hatiye nivîsîn ser jiyana ehlê yê Mexmûr e. Yani ev romana Mexmûr bi vî rengî ye. Baş e mamoste niha asta romana kurdî hûn çawa dibînin? Asta romana kurdî roman bi çi xweş dibe? Roman bi zimanê xweş xweş dibe. Bi wêjeyê xweş dibe. Eger zimanek tu bi zimanekî zimanê ku tu pê romanê dinivîsî, eger di wî zimanî de tu ne pir serdest bî, hayê te ji çanda wê civakê nebe, zimanê wê civakê tu pir baş nikaribî bi kar bînî, hem ne bi axaftin tenê, bi nivîskî bi taybetî. Tu kîjan kurdî, ev ê ku kurdî dizanin biaxivin, bidî axaftin dikare deh çîroka ji te re bijê. Lê gelo dema ku bike nivîs wê ji heq derkeve yan ji heq dernakeve pirsgirêk li wir derdikeve. Romana kurdî ji ber ku di aliyê nivîsê de ew jî ne sûcê me ye. Ji ber ku dibistanê kurda nebûne. Kurda bi zimanê xwe nexwendiye heta ku di zimanê xwe de serdest bin. Ê dema ku tu di ziman de ne serdest bî Xwe di nava pirtûka de di nava wêjeyê de pirtûkê herî xurt yê wêjeyê ne, yê romanê ne. Bi wêjeyê xweş dibe, bi wêjeyê roman xweş dibe. Eger wêje tê de ne pir xurt be, ziman ne bi ser û ber be, ne bi rêk û pêk be, ne li gorî rêziman hatibe nivîsîn, Bi wêjeyê, bi gotinê pêşiya nehatiba xurtkirin, nehatiba xweşkirin, romanek baş jê dernakeve. Di nava me kurda de jî kesê ku wisa bi zimanê xwe xwendibe, tê de serdest bûbe ji ber ku nînin, her kesî xwe li cem xwe fêr kiriye. Ênha derfetekê wiha li Rojava heye ku bi zimanê xwe dixwînin, mirov hêvî dike ku ji me baştir bikarin binivîsin. Lewra bi zimanê xwe bi zimanê xwe dixwînin. Ê ew derfetê me tune bûn yê ku di kurdî bi kurdî. Bi awayekî pisporî ev yek nehat xwendin. Belê yanî di di nava kurda de kesên bi taybetî ku ji bo kurmancî dibêjim, ji bo soranî nabêjim, bi zimanê xwe xwendine. Ji bo kurmancî dibêjim, kesê ku bi kurmancî romana dinivîsin ji ber ku serdestiyeke baş li ser ziman nîne, bixwazî nexwazî wê roman jî lawaz derkevin. Belê. Pirsgirêkeke wiha ya romana kurdî heye. Belê. Baş e, lê niha tu dibînî di çi astê de yî eger em hevrû bikin bi deh 15 salên berê? Pêşketin çênebûye di asta romanê. Pêşketin di nava nivîskara de çêbûye. Mixabin dikarim tiştekî wiha bijim, nivîskar ji xwendevana pirtir in. Ev êşeke mezin e. Yê ku dinivîsin pir in. Rastî pir çêbûne yê ku nivîs romana dinivîsin. Yê dixwînê nînin. Naxwînin. Ev pirsgirêkeke me Kurda ye. Belê. Yani romannivîs romanê dinivîsê, ji bo xwe bibê xwendin dinivîsê lê mixabin Xwendevanê me kêm in. Xwendin kêm e. Belê, xwendin kêm e. Bandora xwe di asta romanê jî kiriye? Bêguman. Lê mirov dikare wiha bêje, destpêkek e ji bo Kurda, ji bo miletê dî cuda ye, lê ji bo me destpêkek e. Lê ez di wê baweriyê de me ji ber ku zimanê kurdî pir dewlemend e, destpêkê ku min roman nivîsî, min got gelo wê ez ê bikarim pirtûkekê, romanekê Bê ku peyvê biyanî li nav bidim bi zimanê kurdî romanekî binivîsî. Ya destpêkê ser 500 rûpelî re ye. Min peyvek biyanî jî li nav neda û pêdiviya min li peyv ew jî çênebû. Gelek cara peyv gelek peyv dihatin pêşiya min min digot gelo wek kîjanê bi cî bikim baştir e. Pirsgirêk mesela min di warê peyva de di hevoksaziyê de rasta pirsgirêkekê nehatin. Belê. Dema ku kesê nivîskar baş bi hevwateyên gotinan dizanê bê, her wiha baş ferhengên kurdî xwendibê, baş li gotinan geriya bi helbet wê baş hevok li ba wî hebin wê. Bawer dikim bi axaftîn tişteke din jî heye. Kesek ku romana kurdî dinivîse eger jiyana wî bi kurdî be, eger jiyana wî 24 saetî wî jiyana wî bi kurdî bin, bi kurdî biaxive, bi malbata xwe de bi zarokî wî malbatê wî tev kurdî biaxivin, di jiyana xwe de tev bi zimanê xwe biaxive, hay wî ji çanda wî hebe, guhdarî çîrokê kurdî bike, gotu pirtûkê kurdî bixwîne wê bikare binivîse xweş. Lê eger ku kesekî ku bi zimanê xwe neaxive wê çawa serdestiyê wî ser zimanê wî çi be, wê çawa pirtûkeke baş binivîse. Belê baş mamoste niha ez pirsekê bikim nivîskarê Bakurê Kurdistanê bêhtir romanê dinivîsînin ji nivîskarên her sê parçeyên din yên Kurdistanê gelo sedem hene xwendina we ji bo vê yekê çi ye? Ez bawer dikim bi derdor ve girêdayî ye. Bala min kişandiye li Rojava Tu kê dibînî helbest dê dinivîse. Belê. Helbest dê dinivîse. Di baweriya min de nivîs her baş e. Mirov çi binivîsê baş e. Lê di baweriya min de mirov ne bi helbestê dest pê bike. Helbest cewherê gotinê ye, cewherê hişmendiyekê ye. Belê. Cewherê hişmendiyê ye. Ê zarokekî çardeh pazdeh salî hişmend wê li kû dê tûrikê xwe li kû tijî kiriye heta ku bikare helbestekî xurt binivîse. Ez bawer dikim sedemê ku li vir Rojavayê Kurdistanê ku her kesî berê xwe de helbestê, helbestvanên li vir derketin, helbestvanê xurt li vir hebûn, yê wek Cegerxwîn û gelek kesên din. Di baweriya min de bandor vê bandor kiriye ku her kes helbestê binivîse. Yanî sedemê ku li Rojava. Li wê nifşê kir û nifşê di pey re jî bandorê kirî. Belê. Û ewek din heye, sedemê ku helbest dinivîsin, Ku tu romanê binivîsî lazim e zimanê te pir pêşket be alê kurdî de. Xezîna te, gencîneya peyva lazim e pir xurt be. Nexwe tu nikarî romanê binivîsî. Lê helbest ne wisa ye. Helbest ne wisa ye, kurt e, çend gotina tîne cem hev dinivîse, lê di qenaeta min de ev mirova pir pêş naxe. Belê. Ya herî pir ku mirova pêş dixe roman e. Li alî wêjeyî de lewra tu dinivîsî. Hevoksazî tê pêşiya te, gelek xeyal tên pêşiya te, qadên jiyanê tên pêşiya te. Yani pêdivî tu pêdiviyê dibînî ku gelek tişta binivîsî. Însanek ku mirovek li ser zimanê xwe ne serdest be nikare binivîse. Lê helbest ne wisa ye. Hema çend peyvê kurdî bizanê, çend peyvê bedew tînê cem hev, dibêje min helbestek nivîsiye. Rewş wisa ye. Belê. Baş e, demek niha eger em wilo bêjin sedemên ku roman li Bakurê Kurdistanê bêhtir tê nivîsîn, xwendina wan ji vî beşê bêhtir e? Pirtir e bêguman. Ew yek pirtir e ya dua nifûsa Kurda ya ji her çar parça zêdetir li Bakurê Kurdistanê ye. Ew wisa ye û di wir ew mesela helbestê wisa zêde pêş li wir pêş neketiye. Li wir pêş neketiye. Herî zêde romanê dinivîsin. Û di baweriya min de jî ji bo pêşxistina ziman roman derfeta herî mezin e. Rê dide te ji lewre tu mecbûrî gelek tişta pêdiviya te bi gelek tişta çêdibe di romanê de. Roman dibe nîşaneya pêşxistina ew wêjeya han li gorî nerîna te. Çawa? Pêşketina beşê romanê di nav wêjeyekî ji çi wêjeyên cîhanî dibe nîşaneya serkeftina û xurtbûna ew wêjeya han bi çi zimanî? Ferqek wiha di navbera helbestvan û romannivîs de heye. Helbestvan ku helbestê xwe binivîse hişmendiya wî tê bîra mirov. Çiqas xwediyê hişmendiyeke xurt e, xwediyê zihneke xurt e, ew tê bîra mirov. Çiqas xwediyê xeyalê xurt e. Lê roman, romanek baş ku bê nivîsîn, romanek nivîsekî pir xurt, çanda wî, çanda wî gelî, çanda gelê xwe tê de diyar kirin. Di helbestê de tu nikarî wisa bikî. Di çanda civaka xwe nikarî di helbestê de bicî bikî. Têramanekê bigire. Belê belê tu hinek tişt tê de encax bicî bikî. Lê roman ne wisa ne. Ji bo danasîna civakekê gelekê rêya herî guncaw roman e. Pir baş mamoste niha nêzî 20 salan ji xwe we kalê ragihandinê jî kiriye we çi ji wan 20 salan em bêjin di aliyê wêjeyê de jî we ji xwe re qezenc kiriye. Di ber karê ragihandinê de yanî ez min karê ragihandinê dikir lê esas ez bi wêjeyê ve mijûl bûm. Yanî karê ku min kirî di di pêvajoya ragihandinê de min kiriye. Belê. Yanî wextê ku min Mexmûr jî nivîsî min rojnamevanî dikir, Gustîla Pîroz jî, Gul Bişkivîn na, Gul Bişkivîn beriya ragihandinê bû. Na hingî jî di ragihandinê de bû, hingî jî di radyoyê de dixebitî. Yanî xebata min ya wêjeyê tev di ragihandinê de dest pê kiriye û ragihandin li pêşiya xebata min ya wêjeyê nebû asteng ku mirov bixwaze. Dibe alîkar jî? Dibe bi xwedê di aliyekî de na. Zanî çawa di aliyekî de ragihandin zimanê wêjeyê xira dike. Tişta wiha xira dike. Ragihandin bi taybetî nûçe. Belê. Ji ber ku qalibê taybet in. Qalibê taybet in. Belê. Ew qalibê di nûçeya de yê taybet di romanê de nabin. Belê. Ê dema tu pir nû dema tu bi taybetî di ragihandinê de bi taybetî di nûçeya de tu bixebitî, dema ku tu bixwazî pirtûkekî binivîsî pir bandorê lê bikê, wê kurdî di wir de wê baş dernekeve. Di wî alî de lazim e mirov pir ew be, baldar be. Têkiliyeke wisa heye. Nexasim eger karê îdyatoriyê bike û nûçeyan binivîsîne ev yek dihêlî ku agahî bi awayekî rasterast pêşkêş bike, bandora xwe di mesela nivîsa wêjeyî wê bike. Ew yanî eger ku tu hevokekê tu di nûçeyê de amade dikî hevoka nûçeya cuda ye û hevokekê tu di romanê de nivîsî qalibê wê, rengê wê, şeklê wê cuda ye. Ew qalibê nûçeyê dema tu bi sala nûçe spîkeriyê bikî, nûçegihaniyê bikî, tu bixwazî nexwazî bandorê li wê nivîsa te jî dike. Ew wekî wisa ye di aliyekî de xurt dike lê di aliyekî de jî ku mirov ne pir baldar be baş jî nabe. Belkî ew nivîsên ku armanc jê belgekirin bandora xwe bike mîna ew romana Mexmûr wextê ku behsa agahiyan bike bi awayekî wêjeyî. Belê belê ji xwe bi romanî hatiye nivîsîn. Yanî ew ne bi rengê belge û rojnamevanî yan bi ragihandinê. Normal nivîskarek yan romannivîsek ya çawa romana xwe dinivîsê? Niha gelek beşê romana hene. Yê dîrokî hene, yê civakî hene, gelek rengê romana hene. Jiyana civakekê ye ama bi serî heya binî bi rengê romanê ye. Qehremanê wê hene bi wî rengê ye. Ne ku erê agahî tê de hene, belge her tişt tê de heye lê roman e. Pir baş e. Mamoste em hinkî wilo bi kurdî behsa berhema wê a helbestê jî bikin, şêwazê helbestên vê berhemê. Şêwazê wê niha li ser helbestê, niha li ser şîroveya helbe, niha dersa helbestê didim. Belê. Dahûrandina helbestê jî dikim. Belê li Zanîngeha Rojava. Lê mesela niha meyla min jî nîne ku ez bi xwe binivîsim. Belê. Meyla min ya nivîsê niha jî berê jî min re zêde wextekî taybetî ji bo zarokan min xwest ez hinek tişta binivîsim min nivîsîn. Lê halê hazir meyla min ku ez helbestê binivîsim meyleke wisa min re nîne. Pêwîst jî nake ji xwe gelek kes dinivîsin. Bi sedan kes hene ku helbestê dinivîsin. Belê. Rêbaza wê bi rêbaza qafiyê min nivîsiye. Ev urûda erebî tê de tune lê lê bi qafiye, bi wezn e. Belê, bi kêşeyê. Belê bi kêşe ye, hevdeng bi hevdengî hatiye nivîsîn. Yanî ez bixwazim dikarim binivîsim lê ji Belê. hewasa min zêde ser nîne. Belê baş e mamoste em behsa xebata we di warê di deryaya Ehmedê Xanî bikin. Berhema we helbet çap bûyî jî. Bi sala bû ev daxwaziya min bû. Wextekî ez di radyoyê de dixebitîm. Ne wextekî 15 16 sal em di radyoyê de derbas bûn. Belê. Em dibin hem pîşê hev jî. Belê. Erê. Ji ber xwesî wextê ez hatim radyoyê keyfa min hat min ez erim ciyê xwe. Belê. Radyoyê ciyê min esas. Gelek zemanê min de 15 16 sal ne hindik in gelek in. Belê. Li wir yanî min xanî naz dikir lê ne sedî sed. Mesela destana Mem û Zînê hem orjînala wê rengê ku xanî nivîsî û Mehmed Emîn Bozaslan he kiriye kurmanciya îro. Her du serî heya binê me dan xwendin. Wisa rengê bi muzîk û filan me dan xwendin. Bi sala di radyoyê de hatin weşandin. Ja pişt re piştî ku ev memozîn hat belavkirin di radyoyê de gelek tiştê Ehmedê Xanî bala min pir kişandin. Nêrînên wî, hizr û fikrê wî, ramanê wî hem yê civakî, hem yê siyasî, hem derbarê yekîtiya Kurdan de. Min xwest ez cewherê Memûzînê, cewherê wê vekim. Niha zanî wiha ye, dema ku Memûzîn tê gotin, Ehmedê Xanî tê gotin, destpêkê evîn tê bîra mirov. Belê. Evîn tê bîra mirov. Hişmendiya xanî di nava Mem û Zînê de wenda dibe. Dema Mem û Zîn tê xwendin her kes meraq dike gelo Mem çawa çêbû, Zîn kû ve çû, çawa gatin hev, Beku çi kir, çima wisa kir. Hizrê Ehmedê Xanî hişmendiya wî ya neteweyî belav dibe. Belê. Belav dibe tu nizanî çi gotiye me her tim hema hişê mirov li ser wa evîndar e ka ber bi kû ve çûn. Belê. Lê min xwest ew hizrê wî, hişmendiya wî beh ji tev ne li ciyekî ne. Ji serî heya binê ku ewa cuda bikim û şîrove bikim û belav bikim bikim pirtûk min wisa kir zanî wiha dibe. Belê. Niha tu dema ku tu mast bixwî Tu bêjî min nîvişk xwariye ne şaş e. Lewre nîvişk nav de ye. Belê. Lê tu ferq nakî ku te nîvişk xwariye. Tu bêjî min nan û mast xwariye. Belê. Lê wextê ku tu wî mastî bikeynî, bibê dew û nîvişk ser bigirî, wî nîvişkî bixwî, tu bêjî min nîvişk xwariye. Halbû ku te berê jî xwaribû. Wextê ku te mast xwarî jî. Min jî xwest ew nîvişkê di nava wî mastî de, yanî ew nîvişkê memûzînê de jê bigirim. Û binivîsim esas min wisa kiriye. Belê mamoste ji xwe diyar Bohtî çi yê veşartî û nediyar di helbestên Ehmedê Xanî eger hebin tu behs bike. Gelek xalê wî yê girîng hene. Mesela bi taybetî nêrîna wî ya derbarê jin û mêra de. Ew yek ji wan mijara ye. Bi çi çavî li jinê dinêrê, bi çi çavî li zilam dinêrê, bi awayekî felsefî şîrove kiriye esas. Ev nêrîna wî hê beriya niha 300 400 salî ew pir muhim e. Ya di dua mesela hê wê demê berî niha 300 400 salî behsa ge ewê dike, behsa gera dinyayê dike ku dinya dizivire, girover e. Hê wê demê behs dike berî niha 400 salî. Behsa heyvê dike ku heyv çawa ronahiya xwe ji rojê digire û gelek tiştê wiha. Û mînakeke din mesela ew e Beku tişta bala min kişand vê dawiyê Ehmedê Xanî Beku dibe bihuştê, dibe cinetê. Her kes wî însanekî pir xirab dizane. Mînak ev bala mirov bala mirov dikişînin. Û ji xwe bi giştî Ehmedê Xanî bi rastî feylesûfek e. Zanyarekî mezin e. Lê ji teva wirdetir siyasetmedar siyasetmedarekî kurd e. Neteweperwerekî pir mezin e. Xebata wî mesela me sedemê ku Mem û Zîn nivîsî di wir de bi xwe eşkere dike. Dibêje da derd û derdê dilê xwe bikim fesane, Mem û Zînê bikim behane. Ji xwe bi eşkere dibêje. Behane ye, belê. Belê, Mem û Zîn ji bo Ehmedê Xanî behane ye. Belê. Yanî esas xwestiye mijara kurdî, mesela neteweyî, yekbûna kurda, yekîtiya kurda, xwestiye wê bîne ziman. Esas derdê wî ev e. Ha wê çawa bîne ziman? Mem û Zîn kiriye behane ji xwe re. Eşkere jî kiriye. Ev biriye belê belê bi eşkere dibêje. Dibêje me kirin behane ji bo. Lê tenê kurd dibêjin destanek evînî ye. Belê belê destan destan evînî. Evînî lê gelek aliyên din jî henin. Di qada jiyanê de çi hebe xanî tev tê de bi cî kiriye. Belê. Yanî min pa 22 beş jê girtine şîrove kirine. Bi xwe ser 50 beşî dikeve lê min cewherê wê jê girtiye 22 beş. Tişta ku tê de behs nekê nîne. Behsa her tiştî dikiye. Li ser xiyanetê diaxive, li ser dostayê diaxive lazim e dost kesê ku bibin dostê hev lazim e dostaya wa çawa be, hevaltî çawa be. Li ser her tiştî diaxivin. Baş e. Mamoste em herin behsa karê te yê li ser dîwana Melayê Cizîrî jî bikin. Baş e em behs bikin. Xebata min ya li ser Melayê Cizîrî bi rastî bi rengê ew ê halê hazir ew bi rengê evînê ez ser dixebitim. Çawa mirov însanek bê evîndarê tiştekî ji bo wî şîroveya dîwana Melayê Cizîrî ev xebat ji min re wisa çêbûye. Zemanê min piraniya zemanê min li ser şîrova dîwanê diçe zemanê min. Di piçûktî de zêde ser helbestê wî ez nexebitîbûm. Lê vê dawiyê di nava wêjeyê de min pêwîst dît ku lewra fêmkirina wê, fêmkirina helbestên Mela Cizîrî pir pir zehmet e. Belê. Pir zehmet e. Sedemê ku zehmet e yek jî felsefe ye. Xwe esas çawa ku Ehmedê ferqek wiha navbera her du va her du mirovê mezin de heye, Xanî û Mela Cizîrî. Belê. Xanî jî xwediyê felsefeyeke pir mezin e, felsefeya wî ya neteweyî ye. Mela Cizîrî jî xwediyê felsefe, felsefeya xwe li ser evînê ava kiriye. Belê. Felsefe xwe li ser evînê kiriye, esas feylesofek e. Felsefe nivîsiye Cizîrî. Ji bo ku felsefe ye û gotinê erebî di nav de pir in, gotinê farsî di nav de hene û weke din pir mecaz bi kar aniye, biwêj. Melayê Cizîrî. Belê, ji ber ku helbestên xwe bi Bi wêja bi mecaza ji bo ku nivîsiye fêhmkirina wê pir pir zehmet e. Belê. Tu rast e malikekî tê dijî gelo ev dixwaze çi bêje. Mesela hin malikin hene peyvê tê de tev kurdî ne. Tu zanî mana wa peyva jî çi ye lê tu nizanî behsa çi dike gelo niyeta wî çi ye. Ji bo wê min pêwîst dît ku bê şîrovekirin. Belê min Pêşî vekirin bi dest pê kir. Pir baş e. Niha heman pirsî di di xebata we di derbarê Melayê Cizîrî we çi dîtiye nediyar û veşartî ku hûn dikarin bînin ziman? A tiştekî bêjim bar bike gelek tiştî wî hene ku nû mirov pê dihesê. Tiştê pir balkêş derdikevin di Helbestên Melayê Cizîrî. Belê. Mesela mînakekî Her kes dibêje mirov ji çar enasira çêbûye, ji çar hêmana çêbûye. Mele Cizîrî dibêje na, dibêje ji pênca çêbûye. Belê. Dibêje me cewher unsurek xamis numa îro di talih de. Dibêje me cewherek yê çara jî keşif kir. Ku ew jî dibê evîn e. Yani dibê însan ne ji çar tişta çêbûye. Bijî yê pênca jî heye ku ew jî evîn e. Belê. Ya wiha kurtaya wê wiha dibêje, dibe mirov ne madî tenê ye, bi qasî ku madî ye ew qas jî manewî ye. Belê. Û di serê manewiyatê de jî evînê tînê. Mesela ev tesbîteke pir muhim e. Gelek tiştî vedigerîne evîn. Belê. Ji xwe felsefa xwe tev ser evînê ava kiriye. Nêrîna wî hinek keşmendî wî hene. Mesela ser mijara jinê berî niha 350 400 salî însan bipirsê bêje gelo derbarê jinê de çawa fikiriye. Mesela yekser dikarim yekser vê bêjim. Li dijî dujiniyê ye me mînak. Yani dujiniyê qebûl nake. Ji dil yek e dê eşqê yek bit aşiqan yek yar bes. Ê bê dilê dil yek e. Ku dil yek bê yanî eşq di do nabin. Belê. Û bi deha nimûne wisa pir balkêş hene di nava helbestê jî. Ne yek ne di do ne sed. Wek deryayê ye. Belê lê lêkolîn ji tê lêkolîn û guhdan. Mesela ji bo ye bêjim baxaftinê. Belê. Niha cildê çara dinivîsim. Mumkin e diyê heşta de xilas nebe bibe heta niha deha jî biçe. Dibe ku bibe deh jî mamoste. Belê mumkin e heta deha jî biçe. Ew qas kûr e. Baş e. Niha te hin xal anî ziman dê derbarê ciyawaziya di navbera her du helbestvanan Xanî û Cizîrî ji bilî wan jî ti xal henên di vê babetê de mamoste? Ev ferq di navbera wa de hene. Ferqa di navbera wa de yek, welatperweriyê de her du ji hev welatperwertir in. Du însanê kurd in ji ku ne welatperwer bûna bi zimanê kurdî nedinivîsîn berî niha 400 sala. Ji ber ku mijarê wan ji hev cuda ne, bixwazî nexwazî naveroka pirtûka pirtûkên wan jî wê ji hev cuda be. Mele Cizîrî li ser evînê ava kiriye felsefa xwe. Li ser evînê ava kiriye. Û felsefa wî ya baweriyê jî wehdetul-wucûd e. Wehdetul-wucûd, Xanî wehdetul-wucûdê naparêze. Yekbûna hebûnê. Belê, lê Cizîrî felsefa yekbûna hebûnê diparêze, wehdetul-wucûdê diparêze. Ferqekî wisa di navbera wan de heye. Û di aliyê kûrbûna helbestê de jî Cizîrî kûrtir e. Kûrtir e. Bêtir zanist jî bi kar anî û. Cizîrî zanî çawa kiriye? Cizîrî di nava helbestê xwe de felsefe bi kar aniye, felekiyat bi kar aniye. Zanist bi kar aniye. Bûyerên civakî bi kar anîne. Dîrokî bi kar aniye. Bi her tiştê de bi kar aniye û pir bi kûr. Mesela wiha wiha kurtayî bêjim. Di destana Mem û Zînê peyvên tê de derbas dibin yê erebî farsî ku tu teva bizanî tevî tê fêm bikî. Li yê dîwana Cizîrî ne wisa ye. Tu peyva teva fêm jî bikî dîsa Divê tu Belê bê şîrove pir zehmet e tu wateyê bigere. Baş e. Baş mamoste ji xwe li Zanîngeha Rojava ji xwe niha jî we anî ziman ku hûn materyaleke didin bi navê dahurandina helbestên Xanî û Cizîrî. Ev babet çiqasî giring ji bo wan xwendekaran? E wiha kesê ku bi wêjeya kurdî ve mijûl bibe li wir navê wê li ser e, Fakulteya Wêjeyê. Belê. Xwendekarek ku wêjeyê bixwîne, wêjevanê xwe yê dîrokî nas neke wê çawa be? Belê. Wêjevanê me yê yê dîrokî xwe digihînin Ehmedê Xanî û Cizîrî yê beşa kurmanciyê dibêjin. Ha beriya wa jî Eliyê Herîrî heye lê pirtûka wî nîne. Çend helbestî wî xuya dikin wek wek ya Xanî wek ya Mele Cizîrî û dîwana wî hebe nîne. Beriya wa bi 600 salî nivîsiye Eliyê Herîrî. Lê destê me de dîwan nîne. Çend helbestî wene. Ê wêjeya me xwe dispêre Na her tişt xwe dispêre dîrokê. Eger tu xwe negihînî dîrokê, tiştê dî wê wê li hewa bimînin. Baş e, bingehê wêjeya me xanî ye û Feqîr Teyra ye û Mele Cizîrî ne. Eger însanekî wêjeyê bixwîne yan helbestê ne ne ku bixwîne jî însanekî bi wêjeyê re eleqedar bibe yan bixwaze romanekî binivîse yan taybetî helbestê binivîse, baş e wêjevanê xwe xanî nas neke. Xanî çi gotiye, çawa nivîsiye, Cizîrî, Feqîr Teyra çawa nivîsîne, Wê çawa helbestê binivîse? Belê wêjeya xwe yê klasîk taybet nas bike. Yanî dîroka wê wêjeyê. Baş e mamoste eger em nerîn û nirxandina Diyar Boltî di derbarê rojeva wêje, helbest û ragihandinê taybet di Rojava de em nerînên we bibin wê çawa bi ew nirxandin? Destpêkê bi kurtî rastî ji ber dema min jî pir hindik ma. Em behsa rojeva wêjeyê bikin mamoste. Zanî wiha, cara yekê di dîroka Kurdistanê de ji bo beş başûr nabêjim, başûr niha li wir bi zimanê soranî jî kurmancî jî dixwînin. Lê cara yekê ye li Rojavayê Kurdistanê hem bi zimanê xwe dibistana dixwînin, taybetî wêje, fakulteya wêjeyê hatiye vekirin. Ev pir girîng e ku li halê hazir li Rojavayê Kurdistanê Ciwanên me. Du nifş jî bawer im jê derketin. Belê belê derketina viya siya ez bawer dikim. Di fakulteyê de wêjeyê dixwînin. Belê. Wêjeyê dixwînin. Ev ji bo me pir pir girîng e. Û tişteke din îsal sala borî yanî 2023 sala Mele Cizîrî bû. Ev serkeftineke pir mezin bû. Belê. Ji destpêka salê heta dawiya salê mesela her heftî helbestê wî dihatin şîrovekirin li Yekîtiya Rewşenbîra. Ez bi xwe her hefte min şîrove dikir min didan. Cara yekê li beşek ya Kurdistanê ku Mele Cizîrî bi vî rengî dikeve rojevê. Ev pir girîng e. Belê her sêşem bawer im ew şev bihêrk dihat. Belê her sêşem hema hema her sêşem hebû. Belê pir baş e. Em behsa rojeva helbestê bikin hûn çawa dinirxînin? Helbesta bi giştî yan ya ji bo rojeva dibêjî? Bi giştî taybet rojeva mamoste. Welay pêşniyaza min ev e ku hevqas jî bi taybetî ev ê ciwan Belê. Ne ne bi helbestê dest bi wêjeyê bikin. Dikarin tiştên di bîranîna binivîsin, çîroka binivîsin, tiştê dî binivîsin. Ew germbûna ku dixwazin bi zimanê xwe binivîsin pîroz e. Tam ew pir pir baş e. Lê ne ku ji helbestê dest bi dest bi nivîsê bike. Helbest tiştekî pir zehmet e. Yanî tu tu biçî li sê çar peyva peyvê bedew bînî li cem hev kom bikî ew na ew nayê wateyê ku min helbest nivîsiye. Jixwe ferqekî wiha di navbera helbestvanê kevn yên niha de heye. Helbestvanê me yê kevn bi taybetî Feqî Teyra, Mele Cizîrî, Ehmedê Xanî wate li cem wa amade ye, hazir e. Belê. Wate heye bi peyvên wêjeyî ew wate kiras kirine. Belê. Helbestvanê niha ne wisa dikin. Helbestvanê niha li peyvê bedew didine. Peyvêk wêjeyî yekî ji wir tîne, yekî ji wir tîne, yekî ji wir Ji bo ramanek bê çêkirin. Ev kom bikin ê nabe. Raman wisa dernakeve. Belê, ev yek bandor kirî ku kesê helbestvan û ne helbestvan jî yanî wek tê gotin bi agirê hev tên şewitandin yanî ne her çend gotin bên dan hev di hevokekê de wê bibe helbest. Mixabin ji xwe bandora mesela çapkirinê jî heyî gelek berhem bê nirxandin tên çapkirin nexasim berhemên helbestan baş mamoste em behsa her wiha rojeva ragihandinê bikin li Rojava hûn çawa dibînin? Ragihandin kesê ku bi karê ragihandinê ve mijûl dibe pir in. Yanî dîroka ragihandinê li Rojavayê Kurdistanê ne pir kevn e. Yê xelkê bi sedê salan e. 200, 300 sal beriyan ha bi 300 salî mirov dikare bêje ji 1600 şûn ve li Amerîka mînak em bêjin piştî 1600 rojnamevaniyê ragihandinê dest pê kiriye. Ê di navbera me wa de 400 sal hene. Yê li Rojhilata Navî em bêjin di navbera me wa de sed, 150 sal ferq heye. Yanî tecrîbê wa hene di vir de. Yê Rojavayê Kurdistanê nehdeh sal in nû. Nû nehdeh sal çêbûne. Yê ku di qada ragihandinê de ciyê xwe digirin jî tev ciwan in. Bêtir ciwan in. Ciwan in belê ciwan in. Lewra yê ciwan yê ev ê ku bi temen êdî nikarin hem xwe fêrî zimanê xwe bikin. Ji bo wî wa pir pir zehmet e. Yê ku xwe fêr dikin jî ciwan in. Ê tu bixwazî nexwazî ku ciwanek û pîroz jî dikî. Wa ciwan ciwana teva jî pîroz dikî. Wa teva ku niha di ragihandina kurdî de dixebitin karekî pir pîroz hûn dikin. Wê sed kêmayî jî derkevin. Qet ne pirsgirêk e. Destpêkek e. Helbet wê kêmanî hebin. Wê kêmanî hebin. Bêguman. Lê ji bo Rojava serkeftineke pir mezin e. Belê serkeftineke pir mezin e. Belkî mirov dikare bije nêzîkî deh 15 radyo di vir de hene, televîzyon hene, rojname derdikeve, kovar derdikevin. Bingehê yanî li vir mirov dikare wiha bêje, Rojava bingehê ragihandineke xurt tê avakirin. Tê avakirin niha? Belê tê avakirin. Baş e. Belê mamoste berî ez gotina dawî bêjim, ji te bixwazim Eger kurte helbestek hebe tu bêje dema me jî hema Baş e kam helbestekî wayê kurt yê dirêj na. Belê. Hema em ji vir dest pê bikin. Kilîla ezman. Şehîdim destê bimistim wateya penda biristim Xudanê xana xuristim lew ku ez herdem diyarim. Li baxê Îrem dironim, dîwana xanî dixonim, rîş perê rojê dihonim, lew ku ez herdem şiyar im. Tav didim banga beyanê, av didim dara jiyanê, nav didim vîn û viyanê, lew ku ez herdem biyar im. Kilîla ezman didestim, li banê banî diwestim, mêvanê manî mabestim, lew ku ez herdem jiyar im. Belê. Wey tu her hebî. Pir baş. Mamoste gotina te dawî tu bixwaze tişkî bê ji kerem bike. Gelek spas dikim ji bo gazîkirina we û serkeftinê di kar û barê we de dixwazim. Hûn karekî pir girîng dikin. Ragihandin her ku diçe berê digotin ragihandin Hêmanê çara ye, lingê çara ye di nava welatekî de. Lê niha bûye yê yekê ragihandin. Tişta ku ragihandin dike artêşek nikare bike. Tişta ku ragihandin dike meclisê welatan nikarin bikin. Roj bi roj ji rol û erkê ragihandinê girîngtir dibe û muhimtir dibe. Lê di vir de ya muhim em ê çawa bi kar bînin. Di vir de hostayî dibe bi rastî. Hostayeke pir baş dibe divê insan xwe biêşînin. Divê insan destpêkê xwe biêşîne. Belê divê xwe biêşîne. Yanî eger mirov yan karekî neke, ê ku mirov kir mirov heqê wê bidiyê. Mirov ji heq derkeve. Yan neke çêtir e. Belê. Yan jî mirov neke yanî. Ya wiha gotina herî dawî bibêjim. Kesê karê ragihandinê bike bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê divê bibe wek evîndarekî. Ji wî karî re. Belê, ji wî karî bibê evîndarê wî karê xwe. Ku nebe evîndarê wî karê xwe, wê bi ser nekeve. Belê. Wê demê ku nebe evîndar bila biçe bacana bifiroşe, bila biçe karekî di bike. Belê, mîna Melayê Cizîrî bingeha her tişî divê evîn be û hezkirin be û daxwaz be. Pir xweş û gelek spas ji bo Ez jî gelek spas dikim. Belê, nivîskar, lêkolîner û romannivîsê Kurd Diyar Bohtî ku îro ji timêvanê. Bernameya me Şevhest û Bûyer FM. Her wiha gelek spas ji bo we guhdar û bînerên Bûyer FM. Bi vî awayî bernameya Şevhest li gel bin ez Şev Hesen bi dawî dibe. Ta xelekek dî li hêviya me bin bi xatirê we.